Dem baş xwendekarên hêja û delal, ez mamoste Jîn Delgozenî bi we re me branşê bîrkarî refa 11. Îro waneya me li ser fonksiyona pir pêkhate û a kertî û a nirxê mutlaq û çawa em grafîkî xêz dikin. Tamam. Ana em ê werin fonksiyona Pir pêkhate. Fonksiyona pir pêkhate ji xwe bi vî awayî tê nivîsandin f(x) yeksanî a n x bi hêz n komî a n kêm yek bi hêz x n kêm yek komî a n kêmî di do x bi hêz n kêmî di do û her wekî di heta ti dikê a n. Lê bi mercê a n ne yeksanî sifir be û n jî ji endamê z ê pozîtîf bin. Temam xwendekarno, fonksiyona pir pêkhate me berê jî biriye ji vî awayî tê bi vî awayî tê nivîsandin. Temam ana em ê werin xêzika wanî grafîkî xêzkirina grafîkî. Ji hinek fonksiyonan re. Pir pêkhate. Temam xwendekarno em ê werin xêzkirina grafîkî ji hinek fonksiyonên pir pêkhate xêz bikin. Ana destpêkê fonksiyona fx yeksanî x li cem me heye. Ji xwe fx yeksanî x. Ev fonksiyona hanê her endamek bi xwe re tê girêdan. Her endamek ji vê bi xwe re tê girêdan. Her endamek bi xwe re tê girêdan. Çawa? Em dibêjin her endamek bi xwe re tê girêdan. Çawa? Yanî mînak hek te x yek bir wê demê f li x f li yek yanî wê derkeve yek. Te x di do bir wê demê wê f li yek di do jî wê di do derkeve. Yanî bine dema te x di do dibe wayê te jî di do derdikeve. He ev mana her endamek bi xwe re tê girêdan em dikarin ana werin wê grafîkî xêz bikin. Ji bo îcar ser de şîrove bikin. Ev x in, ev y in. Hek xatê me yek bê yatê me çi qasê ye? Yek e. Em ê werin wa bigihînin hev. Hek xatê me di do bê yatê me çi qasê ye? Di do ye. Temam xwendekarno dema ez va xala digihênim hev. Ev xalana digihêjin hev û di navendê re derbas dibin. Çima? Ji ber ku dema te x yeksanî sifir dibe wê demê f sifir jî sifir didê me. Mana tu ev fonksiyona fx yeksanî x herdem ev fonksiyon vê grafîka hanê didê me. Ev grafîk çi ye? Parça rastekeke. Ev parça rastek di kû der derbas dibe? Di navendê re derbas dibe. Rastekeke ku di navendê re derbas dibe em grafîka vê didê diyarkirin. Ji xwe ev grafîka hanê jî pênasekiriye li ser ar. Yanî tu were vê fonksiyonê binarê ev fonksiyon herdem jî pênasekiriye li ser ar. Yanî komika komika pênaseyê çi qase ye çi ye ar e komika nirxan ê giştî jî ew jî ar didê. Xwarêya wê yek e, xwarêya wê herdem yek e û li vê de ev fonksîyon bala xwe bidê tu ji vê de diçe ji çepê ber bi rastê ve diçe û tu ber bi jor ve. Mana tu ev fonksîyon fonksîyoneke çi ye jî zêdeker e. Çi ye zêdeker? Temam xwendekarno û ev fonksiyona hanê çi didê diyarkirin? Fonksiyoneke kit didê diyarkirin. Ev fonksiyon fonksiyoneke kit didê diyarkirin. Lê çima? Çima ev fonksiyon fonksiyoneke kit didê diyarkirin? Em ê werin li gorî grafîkî. Li vê de ma ne navenda mu o yê? Newlo, ana li vê de ev şekil ne sêmetrîkî ye, ev awayê hanê sêmetrîkî ye li gorî navendê, yanî ana tu werê x te nîgetîf yek bir mane wê nîgetîf yek bi ter derkevê, hê yanî wê demê ev sêmetrîkî ye li gorî vê grafîka hanê, yanî dema te x te hat x yeksanî nîgetîf yek bir. Ne wê f nîgetîf yek jî çi derkevê? Nîgetîf yek bi derkevê. Te x nîgetîf di do bir. Wê demê f nîgetîf di do derdikevê nîgetîf di do. Mana tu wê demê sê metrîkî ye bala xwe bidênê nîgetîf yek û yek heval vê deket. Te hat nîgetîf di do bir hevay dîsa nîgetîf di do dikevê. Tu wilo wê daxê nîgetîf di do. Ev fonksîyon fonksîyoneke sê metrîkî ye ji ber ku ji ber ku vay navendê de sê metrîkî ev alî û ev alî yeksanî hev in. Ji loma em dibêjin fonksîyoneke kite fonksîyoneke kite ji ber ku sê metrîkî ye. Li gorî navendî. Temam xwendekarno. Em ê dîsa werin fonksiyona pirpêkhate ji vî awayî tê nivîsandin xêzkirina grafîkî jêr e. Hinek fonksiyon li cem me henin em ê werin fx yeksanî x Vê de dema te ev şikil dît mana tu her endamek bi xwe re tê girêdan. Dema her endamek bi xwe re tê girêdan çi didê me? Rastekek da me. Ew rastek di çi di derbas dibe? Di navendê re derbas dibe. Teyb ev fonksiyona hanê pênase kiriye li ser ar. Komika wê nirxan a giştî ew jî ar e, ji xwe xwareya wê yek e, zêdeker e û zêdeker e ji ber ku ji çepê ber bi rastê ve dema dindina rê bala xwe bidê ji çepê ber bi rastê û ez dirim ber bi jorê ve ev zêdeker e û kite çima kite me got ji ber ku sêmetrîkî ye li gorî navendê sêmetrîkî ye li gorî navendê. Ana em ê werin heger fonksiyona me bi vî awayî bê a di dua heg fx yeksanî x dan bê. Li vê de heg fx yeksanî x dan bê. Li vê de fonksiyona me her endamek bi dama xwe re tê girêdan. Her endamek. Bi dama xwe tê girêdan. Temam xwendekar no çawa? Yanî dema te x yeksanî yek bir ji xwe wê f li x jî f li yek jî yeksanî yek bê yek da. X di do te bir. Wê demê çi didê te f di do? Tu were li vê de bi cih bike di do dam derdikevê çar. Teyb te x nîgetîv di do bir wê demê f di do nîgetîv di do çiqat dê te dîsa çar. Teyb te x yeksanî sisê bir wê demê f nîgetîv sisê çi didê te neh didê te. Teyb f sisê te x yeksanî nîgetîv sisê bir wê demê f nîgetîv sisê çi didê te neh dîsa didê te. Teyb ana em werin ke grafîkî wê xêz bikin. Havayê Teyb dema eksatê min yek yek dema eksatê min di do bê. 4 didê me. 2 3 4 Tamam havayê. Û dema x hatê me Nîgetîf yek bê yek didê me, dema îksatê min nîgetîf dido bê çara didê me. Temam xwendekarino grafîkî wiloyê ji xwe dema x yeksanî sifir bê çi wê bidê te f sifir bê sifir bidê te. Yanî ana wê grafîkî bi vî awayî tê çêkirin. Temam xwendekar û grafîkiya wê bi vî awayî ye. Grafîka wê bi vî awayî ye. Temam. Ana em ê werin komika pênaseya vê. Ew jî dî yeksanî ar e. Komika nirxan a giştî. Komika nirxan a Komika nirxan a giştî ew jî ar e. Fonksiyoneke cot e. Çima? Çima ev fonksiyon fonksiyoneke cot e? Ji ber ku veya sêmetrîkî ye li gorî y y dabir, sêmetrîkî ye li gorî y y dabir. Bala xwe dênî ev alî û ev alî ev hatî wêneya vê yanî wek veya ji xwe re ev ji xwe re li mirêkê dimerê ne wilo. Ev veya bû wek mirêkê mana tu sêmetrîkî ye li gorî y y dabir wê demê em dibêjin fonksiyoneke Cote ev me tiştê berê biriye. Em ê binivîsînin ev tiştê me got. Me got pênasekiriye. Li ser ar. Me got komika. Nirxan a giştî ew jî ar e wilo ya na me got ev fonksîyon cot e me got çima cot e ji ber ku me got sêmetrîkî ye Li gorî way way dabe temam xwendekarino û me got li vê de ji navbera ji nîgetîf bê dawî heya sifir ji nîgetîf bê dawî heya sifir kême kere. Temam û ji sifir heya pozîtîf bê dawî çi ye? Zêdeker e. Temam xwendekar dîsa jî em ê vegerin wek lê vegerekê çêkin her endamek bi di bi dama xwe re tê girêdan, bi dama xwe re tê girêdan. Me grafîkî wê xêz kir, bi vî awayî hat, grafîkî bi vî awayî me got veya komika wê nirxan ar e, komika wê pênaseyê jî ar e. Li vê de ji nîgetîf bê dawî heta sifir bala xwe bidênê dema tu lê dinerê ji çepê ber bi rastê ber bi jêr ve tê. Mana tu kêmeker e, ji sifir heta pozîtîf bê dawî tu ji çepê ber bi rastê vilê dina rê, li vê de zêdeker e. Temam xwendekar no me ev jî da diyarkirin û me got fonksiyona me cot e. Çima cot e? Ji ber ku sêmetrîkî ye li gorî y, y da bir. Sêmetrîkî ye li gorî y, y da bir. Temam xwendekar no wilo me ev jî bi dawî kir teyb ana em ê werin wexta fonksiyona me bi vî şiklî bê fx yeksanî x kab fx yeksanî x kab dîsa her endamek bi bi kaba xwe re tê girêdan her endamek Bi kaba xwe tê girêdan. Çawa? Mesela te x yeksanî sifir bir wê demê f sifir çi derdikeve bi te re sifir. Te x yeksanî yek bir wê demê f yek çiqa derdikeve yek. Te x yeksanî nîgetîf yek bir wê demê f nîgetîf yek çiqa didê me dîsa nîgetîf yek didê me. Temam xwendekarno. Te x yeksanî di do bir wê demê f di do yeksanî. Heyşt. X yeksanî nîgetîv di do wê demê f nîgetîv di do yeksanî nîgetîv 8 e. Dema eksatê min yek bû yek da me. Dema eksatê min 0 bû 0 da me. Dema eksatê min nîgetîv yek bû nîgetîv yek da me. Tamam xwendekarno ev grafîka vê bi vî awayî tê çêkirin. Tamam bi vî awayî tê xêzkirin. Grafîka me bi vî awayî ye. Li vê de grafîka me xêzikeke paldayî ye got xêzikeke paldayî ye got xala wê sîmetrîkî navende. Tamam xwendekarno bala xwe bidênî. Xêzikeke paldayî ye navenda sîmetrîkî ye li gorî navendê. Çima ji ber ku ev alî x y dijî wê yani derdikeve nîgetîv x nîgetîv y yani di çareya di çareya yekê û di çareya sisiya de. Tayyip çareya yekê mane x y ye di çareya sisiya de nîgetîv x e nîgetîv y ye. Dema me digot di çareya yekê ev bi çareya sisiya wilo bê manato ev fonksiyon fonksiyoneke çi ye? Fonksiyoneke kit e. Fonksiyoneke kit didê diyarkirin, fonksiyoneke kit didê diyarkirin û ji xwe dîsa ev fonksiyon pênasekiriye li ser ar û komika wê nirxan a giştî jî ar e û ev fonksiyon bala xwe bidênê yani tu wilo dest pê dike ji nîgetîv bê dawî heta 0 zêdeker e û ji 0 heta pozîtîv bê dawî dîsa zêdeker e. Yani ev fonksiyona me herdem zêdeker e. Anka tu em ê dîsa vegerin tiştê xwe binivîsînin pênasekiriye komika pênaseyê are komika nirxan are طيب me got ev fonksiyon kite çima çima kite me got ji ber ku sîmetrîkî ye sîmetrîkî li gorî navendê. Wilo ya na xwendekarno bine sîmetrîkiye li gorî vê dema ev ya x y bê ev nîgetîv x nîgetîv y ji ber ku yek ket çareya yekê û yek ket çareya sisiye mana tu wê demê sîmetrîkiye li gorî navendê û me got ev fonksiyon zêdeker e. Tamam xwendekarno me got ev fonksiyon zêdeker e ji xwe ser ar ji ber ku tu wilo dirê zêde dibe tu wilo dirê zêde dibe. Dema tu ji çepê ber bi rastê bilê dinarê giş jî ber bi jor ve tên. Dema ber bi jor ve me got zêdeker e. Wilo jî em vê bi dawî dikin mana tu me sê hale dîtin ji bo fonksiyona pirpêkhate dema fx yeksanî x bû dema fx yeksanî x dan bû parabol da me dema fx yeksanî x kab xêzikeke paldayî da me got ber bi jor ve diçe. Tamam xwendekarno xêzikeke paldaye û sîmetrîkî ye li gorî navendê dema fx yeksanî x kab da me. Û ji xwe her yek me bingehê wê jî dan we ana a di duwa fonksiyona nirxê mutlaq. Fonksiyona nirxê mutlaq ji xwe herdem bi vî awayî tê nivîsandin. F x yeksanî bala xwe bidê sembola nirxê mutlaq bi mercê ku x endamê ar bê. Bi vî awayî tê nivîsandin. Fonksiyona nirxê mutlaq me dersê berê de biriye me got divê fonksiyoneke bi şax. Yani dema me got f x yeksanî nirxê mutlaq ji x re yeksanî me digot dibe bi vî awayî x heger x mezintir be yani yeksanî 0 û nîgetîv x heger x biçûktir be ji 0. Me got dersê berê de ino nirxê mutlaq fonksiyona nirxê mutlaq dibe fonksiyoneke bişax. Ana em ê werin ew jî hinek taybetiyê fonksiyonên nirxê mutlaq henin em ê wan jî bidin we taybetiyên. Nirxê fonksiyona nirxê mutlaq. Fonksiyona nirxê mutlaq hinek taybetiyê wê hene. Mercê yekem divê herdem x endamê R bê. Temam, dema x endamê R bin sê taybetmendiya didê min. Dema nirxê mutlaq ji x re mezintir be yan yeksanî sifir û nirx û nirxê mutlaq ji x re yeksanî di bin kokdamê x da. Yanî nirxê mutlaq ji x re yeksanî di bin kokdamê x da. Û nirxê mutlaq ji x re yeksanî nefsa wê nirxê mutlaq dema ku nîgetîf be yanî herdem mane nirxê mutlaq hejmarên pozîtîf didê me. Yanî hek ev x bê dema hejmara te di hundirê nirxê mutlaq de nîgetîf x jî bê tu wê dikê hejmareke pozîtîf. Ev hersîk taybetmendiyên fonksiyona nirxê mutlaq in. Xêzika grafîkî ji nirxê mutlaq re. Em ê werin her şaxekê li hal bi kar bînin. Şaxa yekem. Şaxa yekem bala xwe bidênê dema x mezintir be yan yeksanî sifir bê li vê de mena tu dî heme hejmarên pozîtîf. Û di şaxa yekem re dema di xêzika grafîkî nîşan bike xêzika a grafîkî li vê de nîv rastekek derdikeve. Çi derdikeve? Nîv rastekek derdikeve û ji xala navendê re o dest pê dike. Nîv rastekek û ji xala navendê re o dest pê dike. Çima ji xala navendê? Ji ber ku em dibêjin heger x yeksanî sifir be. Heg x yeksanî sifir be mane wê sifir bidê me. Tabi dema sifir da me mane inu ca ji navendê re wê rasteka me dest pê bike. Yanî bi vî awayî Yanî wê ji vê de ji navendê dest pê bike. Çima ji ber ku cem me x yeksanî sifir e. Şaxa yekem me got nîv nîv rastekekê didê me. Didê me û ev nîvrastek ji navendê dest pê dike. Temam xwendekar no ji navendê re dest pê dike û ji xwe xwariya wê jî çiqasê ye? Yeke xwareya wê. Yek. Xwareya wê jî yek e û me got her dem ji xwe bi îtîbar tu ji vê de ders pê dikî. Mane tu dibêjî x mezintir e yan yeksanî sifir şaxa yekem mane tu ji sifir heta pozîtîf bê dawî çi ye? Zêdeker e. Ji sifir heta pozîtîf bê dawî zêdeker e. Çawa? Ana mînak te nirxê te x yeksanî yek bir ne û li wê demê nirxê mutlaq ji yek re çi ye? Yek e. Te x yeksanî di do bir wê demê nirxê mutlaq ji di do re çi ye? Di do. Yanî eh li vê de dema xatê te yek bê wayatê te yek e, dema xatê te di do bê wayatê te di do ye. Ez ê ana va xalê xwe bigihînim hev. Tamam xwendekarno ev me ev aliyê şaxa yekem çêkir. Şaxa duyem duyem. Şaxa duyem ew jî nîvrastekekê didê me. Didê min. Ev nîvrastekê dîsa ji navendê dest pê dike û xwareya wê îca xwareya wê Derdikeve nîgetîf yek, xwareya wê nîgetîf yek e. Lê li vê de dema tu x. Nîgetîf yek bibe. Çima? Ji ber gotî dibê nîgetîf x e hek x biçûktir e ji sifir. Dema x biçûktir be ji sifir ene tu te hejmarê nîgetîf dibê. Te dema nîgetîf bir wê demê f nirxê mutleq ji x re çi didê min? Yekê didê. Te dema x yeksanî nîgetîf di do bir nirxê mutleq çi didê te? Di do didê te. Yanî dema te nîgetîf yek bir helbê de ser grafîkê yek didê te. Dema te nîgetîf di do bir çi didê te? Di do didê te. Mana tu dema ez va xala bigihînim hev. Bala xwe bidînî. Îcar ji nîgetîf bê dawî heta sifir fonksiyona min çi hat? Kêmeker. Bala xwe bidînî. Ji çepê ber bi rastê dema min lêna rî ez ber bi jêr ve diçim. Dema ez ber bi jêr ve diçim fonksiyona min kêmeker e. Mana tu dema ji nîgetîf bê da ji nîgetîf bê dawî heta sifir wê demê çi ye? Kêmeker e. Temam xwendekarino wê demê kêmeker e. Teyb ev fonksiyon ji xwe berê em nas dikin wê pênase kiriye ser ar fonksiyona wî nirxê mutlaq ji sifir heta pozîtîf bê dawî komika pênaseyê are komika nirxan ji sifir heta pozîtîf bê dawî ye û li vê de fonksiyona me fonksiyoneke çi dide diyarkirin li gorî grafîkî fonksiyoneke cot didê diyarkirin. Lê çima fonksiyoneke cot didê diyarkirin? Bala xwe bidênê ji ber ku sêmetrîkî ye li gorî y, y da vir sêmetrîkî ye. Li gorî y, y da vir. Temam xwendekarino wilo jî me nas kir fonksiyona nirxê mutlaq. Fonksiyona nirxê mutlaq em dikarin wê fonksiyoneke bi şax jî binivîsînin. Em ê werin ji bo xêzika wê grafîkî şaxa yekem em ê werin kar bikin. Şaxa yekem x mezintir e yan yeksanî sifir. Yani tu ji sifir heta pozîtîf bê dawî ye. Teyb çi didê me? Nîv rastik. Nîv rastik bala xwe bidênî nîv e. Ji ku de dest pê dike? Ji navenda me dest pê dike. Û xwariya wê yek e. Xwareya wê yek e û ji xwe ji sifir heta pozîtîf bê dawî. Em ji çepê ber bi rastê ve lê binerin fonksiyoneke çi ye? Zêdeker e. Em ê werin ana şaxa di duwa dibê x biçûktir e ji sifir. Dema ku dibê x biçûktir e ji sifir li vê de ew jî dîsa nîvrastekekê didê min ev nîvrastek ji navendê dîsa dest pê dike xwareya wê nîgetîf yek e û bala xwe bidênî ji nîgetîf yek heta sifir em dadikevin ji çepê ber bi rastê ve ber bi jêr ve em dadikevin mana tu fonksiyoneke kêmeker didê me û komika pênaseya fonksiyona a nirxê mutlaq ar e û komika wê nirxan jî ji sifir heta pozîtîf bê dawî ye û ev fonksiyona nirxê mutlaq fonksiyoneke cot didê diyarkirin ji ber ku bala xwe bidin grafîka wê. Sêmetrîkî ye li gorî y y da bir yanî dema te yek bir te hat nîgetîf yek bir her du jî waneya wa çi derket yek dema te di do bir te hat nîgetîf di do bir her du jî waneya wa çi da me di do. Ev wilo me fonksiyona nirxê mutleq jî şîrove kir ana em ê werin fonksiyona a kertî şîrove bikin. Ana em ê werin fonksiyona kertî. Fonksiyona kertî ji xwe bi vî awayî tê nivîsandin avay awayê herî sade me aniye yek belavî x. Li vê de bi mercê x endamê ar bê ji bilî sifir. Ji ber ku sifir paranê me dike sifir û em naxwazin bibe sifir. Li vê de her endamek li vê de tu werê xêzika wê grafîkî bibê, her endamek bi vajiya wê re tê girêdan. Her endamek bi vajiya wê re tê girêdan. Ji xwe çaw, çaw vajiya wê re tê girêdan. Bala xwe dê ana mînak me x nîv bir. Wê demê f me x yek bir. F li yek çiqa didê me yek belavî yek çi da me yekê didê me ne wî. Çiqa didê me yekê. Te x di do bir wê demê f di do çiqa didê me yek belavî di do. Tayb te x sisê bir wê demê f sisê çiqa didê te yek belavî sisê. Ana ez ê werim. Tayb heger me x nîgetîf yek bir wê demê f nîgetîf yek çiqa didê me nîgetîf yek didê me. Tayb hat x yeksanî nîgetîf di do bir f nîgetîf di do çiqa didê me nîgetîf nîgetîf yek belavî di do. Tayb hat x yeksanî nîv bir wê demê f nîgetîf f nîv Yeksanî, yek belavî, yek belavî di du. Dûr hevdanî dûr û nêzîk hevdanî nêzîk çi derdikeve? Di du. Teyb te x yeksanî nîgetîf nîv bir wê demê f nîgetîf nîv çi didê min? Nîgetîf di do wê bidê min ez werim wê grafîkî xêz bikim wê bi min bê xuyakirin. Tayb. Eksatê min yek bê. Wayatê min çi ye? Yek e. Eksatê min di do bê. Wayatê min nîgetî nîv e. Havaye. Eksatê min nîv bê. Wayatê min çi didê min? Yê di dua didê min. Avayî di du. Tayb. Ez ê ana werim va bigihînim hev. Tamam xwendekar. Ana tayb me ê x nîgetîf nîv bir. Wê y çi bû derket? Dema me x nîgetîf nîv çi derket? Nîgetîf di du. Nîgetîf yek, nîgetîf di du derket. Tayb dema me xatê xwe nîgetîf yek bir. Çi bû mir derket? Nîgetîf yek. Tayb dema me xatê xwe nîgetîf di du bir. Çi mir derket? Nîgetîf nîv. Nîgetîf nîv. Li vê de dikeve em ê wa jî bigihînin hev. Bala xwe bidênê xwendekarin û grafîka min çi derket li vê de xêzika me paldayî derket û sêmetrîkî li gorî navendê o çêbûne û xêzika me paldaye û sêmetrîkî ye li gorî navenda me o. Û li vê de ev grafîka min ketiye perçayê yekê de û perçeyê sisiya ne çareya yekê û çareya sisiya. Dema dikeve çareya yekê û çareya sisiya lê bala xwe bidênê herduk jî nêzîkî tewareyê dibin bala xwe bidê nêzîkî tewareya y dibe û x dibe lê wê qut nake. Ev jî nêzîkî tewareya x dibe û y dibe lê wa qut nake. Temam xwendekarno û li vê de ev fonksiyon fonksiyoneke çi didê diyarkirin? Fonksiyoneke ki didê diyarkirin ji ber ku me got simetrîkî ye li gorî navenda me o ye. Û ev fonksiyon çi jî didê diyarkirin û dema tu ji nîgetîf bê dawî tu werê heta sifir fonksiyoneke çi ye? Kêmeker e û dema tu ji sifir tu dirê heta pozîtîf bê dawî fonksiyoneke dîsa kêmeker e. Mana tu ev fonksiyon fonksiyoneke çi ye? Kêmeker e. Fonksiyoneke kêmeker. Temam xwendekarino em wilo digin dawiya di waneya xwe bibînin kêf û xweşî heta waneya bê.